Erê Xwedê heye? Tu îhsas bi hebûna Xwedê dikeyî? Tu ji Xwedê ditirsî? Min divêtin ez van sê pisyara ji hindek kesa bikem û ez bawer im ku te bi xwe jî ev tiştê gulê bûy ku çendîn cara cihê li vê pisyarê ji hindek kesa dikin û çend careka jî ev behsê di bo min jî hatîne kirin. Gelek cara dê gulê bî cihêlekê dibêjîtin min divêtin ez kiryareka zinoyê digel kiçekê bikem bes po min divê biçime cihekî ku kes min nebînî, dîrê xelkî bim. Yan min divê diziyekê bikem bes vêtin diziya me ya bi şevê bît do kes me nebînît û keşif nebîn. Û heta dimahîkê. Erê boş e min ji rasta divêtin ez pisyarekê ji vo kesa bikem. Erê Xwedê heye? Tu ji Xwedê ditirsî? Berê xwe bidê. Destpêkê heke ev cihêl e, vî kesî divêtin çi cihêl bîtin çi toloz bît her temenekê hebît. Heke gunehekê diketin divê di gunehekê biket yan heta kirî jî dibêjîtin erê pa heger mala we pê hesiya. Pa heger mala me pê hesiya yan heke diziyê kir pa heke polîs pê hesiyan yan heke malê me pê hesiyan. Temam û heta dimayî ji guneha. Berê xwe bidê destpêkê çi dihête hizira wan xelk. Boçî? Eger malê te pê hesiyan yan dê qutan yan dê kujin. Yan dê zîndan kin yan dê terikin. Temam? Ji rasta jî pisyarek bi xwe xwe dihête di serê te jî de erê Xwedê heye tu pisyar ji van kesa bikeyî. Eger tu pisyarê ji van kesa bikeyî bîtin bersiva belê bît. E Xwedê hey. Çawa? Ê ev dinyayê ya danay, ev gerdûnê ya danay û ruha me ya destî da. Temam e. Tu îhsas pê dikey ku Xwedê hey? Belê ez îhsas pê dikem. Te bawerî pê heye? Belê. Baş e pabû çi ye ku tu gunehekê dikey, tu destpêkê hizir di xelkî de dikey ku xelk te nebînît. Erê ma tu hizir nakey Xwedê te dibînît? Belê ez hizir dikem. Po biçî tu xwe ji Xwedê naveşêrî. Çimku ez neşim Xwedê li hemî ciha. Temam e madem tu zanî Xwedê li hemî ciha. Erê ma ew tirsa tu ji xelkî dikey ma ew tirse mezintir e ji tirsa Xwedê? Nexêr. Hizir ke ew vo tişta dibêjît bes bo hizir ke eger tu dirist hizira xwe bikey Van kesa Xwedê ji bîr kirî. Rast e, demê tu pisyar jê dikê tête bîrê. Bes demê kiryarê de Xwedê tête ji bîr kirin. Temam eger Xwedê li bîrê bît vê kiryarê nake. Boçî? Eger tu xwe biçiye ber ogirekî, ogirekî hilke ne destê xwe biket nav de. Destê xwe bidane hindofî ogirî, Ne saetekê tu nîv saetê jî tehemilê nakê. Nîv saetê tu tehemilê nakê destê te li hindovî wî agirî bît. Erê po hizir ke eger xwe têhna cehnemê bihête te dê mêşkê te helînît. Eger tu hizira xwe di van tişta de bikê tu vê kiryarê nakê. Bes çinku Xwedê di wê kiryarê de ji bîr diket dê wê kiryarê ket. Evro ke wacib e ser me hemiya Em Xwedê bînîne bîra va kesa berî ev kiryare bihête kirin yan heta hot bîte kirin jî tewbe bikin. Çunku cihêlê me yê welê hatî eger dizî kir dê kete ve, eger kiryareko zinoyê kir dê kete ve, eger her gunehek ko dî kir dê kete ve. Evro ke li ser me wacib e berî biket yan eger heta kir bît jî em hişyar keyn ku neket. Yan eger kir bî jî em hişyar kin ku tewbe biket, neket ev e. Temam e. Cihêlî Xwedê ji bîr kirî di ev rûke de. Ku çendîn halet çê dibin û gelek cure pisyar jî ji min tête kirin bira pa me ev gunehe ya kirî ez çi bikem? Bira tewbe bike Xwedê li hemî gunehê dinyayê dibûrî. Bes tewbe bikê ku lê nezivirî ev e. Ne hemo tewbe bikey her gava dilê te xwest bi çî bikey eve her tewbe bikey bi çî bikey eve her tewbe bikey tewba te hosa qebîl nabît. Ku eger tu hizir key haşa haşa tu hizir key Rebbil Alemîn yê xweşî me Rebbil Alemîn yê xweşî me haşa ku her gava ez vê gunehê bikem dê tewbe kem dê li min borît. Wê gavê tu hîlê li Rebbil Alemîn nakey tu yê hîlê li xwe dikey çunku wê gavê tewba te qebîl nabît. Tewbe wê govê qebîl bît eger tu ji dil tewbe key û tu lê nezivirî ev e. Temam e. Evrûke. Me ser me hemiyo wacib e ku em vo keso hişyar keyn ku eger xwe te ev gunehe kir jî ev tirsa tu ji xelkî dikey ji tirsa Rebbil Alemîn mezintir nîne. Temam? Her çi sizo bi te berde eger ev mirove hemî jî bi te bihesiyên û çi sizo jî bi te neberde gelek gelek dê te kujin. Dê te kujin çi dî nîne. Zêdetir nîne bawer ke hemû dê te kujin xilas. Dê ruha te ji vê dinyayê çî zêdetir nîne. Dê çiye def Rebbil Alemîn dê tu agirekî dosto jî bo heta hetayê. Eger tu tehemilê nekey destê te li hindof agirî bît, po dê çawa tehemilê key tu heta hetayê di nav agirekî de bûyî ku eger xwe têhna wî agirî bihête te mêşkê te biheliyêt. Bi hizir ke Rebbil Alemîn te bikete di nav wî agirî de dê çi bi serê te yêt. Hizira xwe bike eger tu ji dil hizir key tu vê gunehê nakey. Eger tu bêye şermizorkirin tu şermizor bî beramberî vo mirovê dinyayê hemiyê. Heş wê şermizoriyê mezintir nîne ew tu li beramberê Rebbil Alemîn şermizor bî û rê reş bî. Heş wê şermizoriyê mezintir nîne. Evroke eger em vî tiştî bizanîn û em vo cihê li hişyar nekîn ku min û hest pê kirî ev gunehe stoyê min jî daye ku eger ez van kesê hişyar nekim wisa ev gunehe stoyê te jî daye eger tu van kesê hişyar nekî. Hindî ji te tê di vê vîdeoyê li dev xwe belav ke. Yan eger tu bizanî ev kesê heyn an hindek axiftinê diyê di kartêkerê heyn ku tu bizanî dê tesîrê li va kesa ket, here bo bêje. Çunku eger tu bizanî dê bi axiftina te ji vê gunehê paş ve zivirin û tu van axiftina bo nebêjî ev guneha stoyê te jî û tu hevpişkî. Çunku te xwe li ser vê gunehê bêdeng kir û tu şûyî poş ve bizivirînî bes te we nekir. Evroke hindiş min têt çunku ez hindê dizanim û min îhsas kir ku eger ez vê nebêjim yof min bît û ez nebêjim ev guneha stoyê min jî ye. Min îhsas kir ku dê ev guneha stoyê min jî bît eger ez nebêjim. Tu jî îhsas bike, hest pê bike ku ev gunehe ya stoyê te jî eger tu nebêjî. Dev xwe belav ke hindî ji te bihêt. Eger çi ji te nehêt û çi axiftinê tesîr li dev te nebin ku tu li vî kesî bikey, vê vîdeoyê li dev xwe belav ke belkî pîçekê tesîrê lê biket. Û Xwedê xêra hewe hemiyo binvîsîtin û Xwedê harîkar bîtin û spas bo guhdarîkirinê.